Dembaş bînerên me hêja. Bi xelekeke nû ji bernama serpêhatiya malekê îro em li pêşberî we ne. Îro em li bajarê Qamişlo ne. Bi hevdû re em ê derbasî malbateke koçber bibin. Ev malbat jî ji bajarê Serêkaniyê ye. Bi hevdû re em ê di nav rûpelên êşê de danûstandinê bikin. Çi êş di wê şerî de kişandine? Şerê ku di 2019 de yê li ser wana hatî kirin çi bû? Êşa ku kişandine di nav salên koçberiyê de çi bûn? Û em ê ew hêviya hêviya vegerê ku di dilê wan de heyan ha lê dide em ê bi hevdû re bibihîsin û bi we re jî parve bikin. Bi me re bin heya dawî. Mamoste em spasiyê te dikin ser vî derfetê hîro em bûn mîvanê mala te û him jî tu jî bû mîvanê bernama me. Ya hela sehla serçav. Sax bî Rebbî. Destpêkê em te nas bikin nav paş navê te. Ez mamoste Nadra Hemîd Îbrahîm Serêkaniyê. Ser sere ser çava. Mamoste tu niha ji nefsî bajarê Serêkaniyê lê tu ji gundewarên wî. Na ji nefsa bajar. Nefsî bajêr. Em dixwazin îro tu me Serêkaniyê bajarê Serêkaniyê bidî naskirin. Yanî dan û standinê civaka Serêkaniyê çawa bû? Adet û teqalîdê wan çawa bûn? Yanî bajarek bi giştî çawa bû? Di Serêkaniyê de hevgirtinek pir mezin hebû. Yanî te nizanîbû ka kê cîranê te yê, kî hê xwişka te yê, kî birayê te yê, em giş wek malbatekê bûn. Têkiliyê wan bi hev re baş bû. Pir baş bû. Ji xwe ev sebeba yekemînê gê em wilo bi dûrbûna civaka li vê dekê em hisiyan. Belê rast e. Ji ber ku tu civakê derdikevî dikevî civakê dê de ille tê guherînê bibîne. Belê belê. Li wê dekê pirî malbatî hatibû girêdanî yanî koma malbatê li cîkî jiyan dikirin. Belê. Û malbatê Serêkaniyê merûf in yanî çend malbat in heft heşt malbat in bi giştî. Belê. Û girêdana wan di nav hevdû de heye danûstandina wan di nav hevdû de heye. Hîn ew girêdana malbatî heye eşayirtî hîn heye. Yanî nizanim ez dibê tim Serêkaniyê mumeyez. Belê. Bi danûstandina xwe, civaka xwe, xwezaya xwe. Rast e. Ev girê, ev rihê girêdanbûnê belkî taybetmendiyên Serêkaniyê ne. Erê ekîd. Yanî ji roja roj di Serêkaniyê mumeyez di danûstandina xwe de. Belê. Em û cîranê xwe yanî kesî nizanîbû meselen em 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 cîran, em xwe xwişk û bira ne. Belê wek malbat. Ew wekî malbat. Têkiliyê me bi hev dûv gelkî girêdayî hebû. Êşa me ji ber wilo gelkî mezin e. Belê. Niha teqrîben serê kanî em bêjin hêjmara malbetê tê de çend bûn? Malbetên yê herî navdar sereke? Yê herî marûf ê esasî teqrîben 12 malbatê ê esasî di wê di wê bajarî de hebûn û ca jê teferruat bizane çêdibûn. Erê. Û di vê taliyê de di şerê ki çêbû di bajarê Sûrî de dizane wek dibê koçber hatin Serêkaniyê derbasî Serêkaniyê bûn hinek xerîb derbasî wê bûn bes herî ki marûf bûn yanî tu kîja taxê tu bimeşiya herî tê tê çend kesa tu wê taxê nas bikira yanî kesê xerîb tê tune bû yanî Nizanim çilo ji te re bêjim. Gelkî Serêkaniyê gelkî wilo bi girêdanê bi malbata tê naskirin. Yanî gidi bes dibê filan mala filan kes xilas. Belê rast e. Dihat naskirin tu te navdar dihat nazdar. Belê. Teqrîben gundê Serêkaniyê çend gund hene? Pir in. Gelek in. Pir in. Gelek in. Ê Kurda jî hene, ê Ereba jî hene. Ê Ereba jî hene. Pêkhateyên tê de kî û kî bûn? Kurd û Ereb? Pir bûn. Ne ji ser bê bi hev girêdayîn Serêkaniyê girêdana wan wek vê dekê bû. Yanî vê dekê wek ji hevdu cuda ne Kurd, Ereb. Lê li wê dekê na Kurd bûn, Ereb bûn, Aşûrî bûn, Siryan bûn, Çerkes bûn. Ereb bi heme qebîl û eşîrê xwe bûn. Yanî di nav hev de ev mal kurd bû, ev ewr bû, ev çerik bû, ev jî siryan bû û di nav hev de jiyana wan hebû. Mamoste Nedire niha em di aliyê jina de bigirin dest. Adet û teqelîdê jina çawa bû? Yanî li wê dekê niza dan û stendina me bi hev re hebû. Jin li wê dekê kar dikir, derdiket, diçû. Ew qewil û ji derbê çilo Civakek vekiriye dalê jinê de. Vekiriye jin tê de kar û xebatê xwe xweşik cuda dikir. Ji yanî Ji gelekî gelekî dûr ve jin daketibû sûkê kar û xebata xwe dikir, jiyana xwe dikir. Tim rasterastî zilam di hundirê malê de yanî girêdanek wa jî bi hev re hebû, kar û xebatê wa bi hev re hebû. Gelkî çike rola jinê jin dûr di rola xwe dilîst. Baş e. Niha di aliyê adet teqalîdê gunda û bajêr de ferq hebû gelek. Ê erê yanî Ti dî civaka gunda ne wek ê bajêr e. Ne wek ê bajêr. Tişt tehkê dirit tehkê ne wek hev e. Belê rast e. Her yek adet û teqalîtê xwe digire. Yanî ew tu zanî girêdanî çandiyê çandîniyê ye girêdanî bêtir bi hevdû mijûl dibûn karê wa xebata wa. Hem jî ne wek berê gundê berê bû. Rast e. Ne wek gundê berê bû tu zanî. Gundê berê piçkî wilo kêm nas naskirinik hebû, kêm fêmkirinik hebû. Ana na ew jî vebûye. Ji ber ku tu zanî kesê çûn û hatin çêbû zêdetir derbasî bajar bûn, kar û xebat zêdetir bû. Jin jî ji malê derket. Ê ev giş tesîr kir. Belê. Mamoste nihanî di cejn wexta cejn dihatin, cejna biçûk, cejna mezin, cejna Newrozê jî. We cejnê xwe çawa pîroz dikirin? Mesela cejnê mezin te dî hazirtî tê kirin berî bi heftiyekê, mesela jin derin şêranî tişta çê dikin di mal de. We çawa pîroz dikir berê? Yanî em heft heşt jin li hevdû diciviyan berî wê. Belê, cîranê hev. Cîranê hev ê taxê, ê taxê. Ji xwe em wekî malbat em 4-5 heb taxkê de bûn cîranê me jî li dora me bû em bi hev re em diçûn sûkê bi hev re me karê karê xwe dikir me bi şêraniya xwe tanî em dihatin me bi hev re yanî di eynî sêniyê de me me kulûçê xwe hevîr dikirin me hevîr dikir me bi hev re diman heta sibehê me kulûçê xwe bi hev re çê dikir. Roja dejna mezin zaroka re dihişt wekî beroj wekî teneke û lê dixist ji malkê diçûn malkê. Beriya bi rojekê bû. Berî wê berî wê bi rojekê bû. Sibehê roja dejnê sibehê saet çar teqrîben istinfar li wê taxê gijî çêdibû seyare hazir dibûn em giş diçûn ser mezela. Li wê dekê me pişta dejn piştî ser mezala ji nivro îca me dihatin me dejna xwe dikir ji nivro îca me silav li hevdû dikir em diçûn mal cem hevdû wekî malbatî nîro mesela ji dema firavînê de me li malkê çê dikir roja du me diçûn mala de çê dikir me yanî gelekî civakbûyîn li wê dekê gelekî gelekî hebû ew komkirina dibêjî pir hebû heta anka. Ji ber ku dema ku hatin Qamişlo piçkî wilo em nedihisiyan zêde girêdanê wan wek me heye. Te li vê dekê bêtir îxtîlat bêtir çêbûbû. Serê kaniyê bêtir girêdan bû û hem jî wekî yanî Xelkê wê dekê zêdetir koçber neketibûnê. Li vê dekê bêtir sînaî ye. Belê. Her kes tê di heye di vir de jiyan. Bêtir kes li vê dekê kar dikir, bêtir li vê dekê îxtîlat çêbûbû. Wê dekê kêmtir bû herî hîn bi adet û teqalîdê xwe bi nasê xwe ve girêdan bû. Girêdan bû. Belê. Em dikarin bêjin ev jî wek yek ji taybetmendiyên Serêkanî ye. Niha cejna Newrozê te dî berê yanî rejîma Beis hebû. Yanî wexta xelk gelê Kurd li her deverê cejna xwe pîroz dikir, te dî ev cejna herî pîroz ji bo Kurda ye cejna Newrozê. Binpêkirin hebû, pirsgirêk derdixistin, nedihiştin misan xort derkevin cejna Newrozê pîroz bikin. Di vî alî de we çawa pîroz dikir li Serêkaniyê? Kurd sereşk in. Erê ji xwe. Pir sereşk in. Çi çi bê pêşiya wa, çi tişt bi serê wa bû herî herî Newroza xwe pîroz dikirin. Pîroz dikirin. Ji roja ku me xwe li dinyê dîtiye ehlê serê kaniyê derdiketin dejna xwe. Girtin jî çêbû, lêdan jî çêbû, kuştin jî çêbû. Lê herî de ji wê neqeriyan. Ji ber ku ew roja herî pîroz li cem Kurda ye. Em derdiketin mesela ya Asfer Necar ya em ê çûbana gundekî nêzîk. Ê eynî wekî mesrehê me hebûn. Belê. Kom derdiketin. Kom derdiketin, stran hebûn. Ew. Ji te re bêjim wekî malbatî gelekî bi hev re dirdiketin, ji xwe re li wê dekê dîlanik çêdikirin. Ew xwarina xwe çêdikirin. Yanî divê îhtîfal bar be, baran ba, berf ba, çi ba her wê derketinek heba ji rojek pîroz û divê me çalakiyê xwe bikirin. Belê ew jî bi israra xwe Newroza xwe pîroz dikirin dawî de. Mamoste niha te dî her deverek em bêjin ji civakên Kurda mesela em bêjin Efrînê bi zeytûnê xwe tê naskirin, Kobanê bi tiştekî din tê naskirin. Serê kaniyê di alî xwezaya wê de, di alî çandiniyê de çi tê naskirin? Tiştê herî sereke tê de dihat çandin. Çandiniya herî herî pîroz serê kaniyê ye. Avayê avayê yanî çavkaniyê wê pir bûn. Teqrîben 50 çavkaniyê wê hebûn. 50. Pir pir ji Eyn Arûs, Eyn Eyn Xabûr, ez te bêjim Eyn Kibrît, Belê. Eyn Camûs pir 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 hebûn. Di vê dawiyê de piçkî avayê kêm bû, xwezayayê pir xweş e, pir xweş e. Avayê Henefî dibêjin li vê dekê ana dema em hatine avê dikelîn heta ki çayekê çêkirin. Rast ava Ji wê dekê avayê pir pir zelal û xweş e. Yanî hem jî ji bo por hem jî ji bo xwezaya mirov gelkî paqij û baş e. Şînkaya wê erdayê jî ji bo zîraetê pir baş e. Genmê pemboyê mumeyez in. Tu çi darê li serê kaniyê deyne derdikev. Yanî ez li wê dekê wekî mezreak me hebû. Ew jî darê me darê xwezayî bû me bi destê xwe danîbû bizirê wê heta giçê bû me danîbû me mezrea xwe çêkir. Yanî erdayê pir qenc e. Hîn xêr xêrayê tê de ye. Belê. Mamoste niha tu di nav malbatek çawa de mezin bû? Malbatekî çawa? Dayik û bav em sê keçik in û birakî me ye. Dayika me pir kêfa ji xwendinê re tê. Hez dikir. Hez dikir. Bes em jî wekî malbatê roj rojavayê keç zû zû. Rast e. Xwendina xwe berdewam nedikir. Berdewam nedikir. Ew jî ji bav bû ne ji dê bû. Lê dema ku ev tişt wilo bi serê me hat min nehişt xwişkê me eynî riyê bimeşin. Ew xwendin. A xwendin. Lê herî ê min hişkirina min ji xwendinê re tesîr min dikir. Dîsa min lêkolîn kir û min xebat kir. Belê. Li cem bavê zaroka piştî du zaroka dîsa min xwendina xwe temam kir. Min neh qut kiribû. Belê. Min li wê dekê bekelorya stand. Ji xwe piştî şoreşê ez derbasî zimanê kurdî bûm. Min hersê astê xwe jî xelas kir, peymangeha zimanê kurdî jî min xelas kir. Û ez wekî mamoste ez ketim civakê de min kar û xebatê xwe kir. Ê tu çend salî bû tu zewicî? 17. 17 tu biçûk bû tu zewicî. Çend zarok te hene niha? Ana neh zarokên min. Neh zarok Xwedê ji te re bihêlê. Mamoste piştî tizewicî te dî jiyana keçika ne wek jiyana Mesela jinê piştî dizewicê mesuliyet lê giran dibe, zarok jî çêdibin. Di vir de te çi astengî kişand piştî dizewicî? Tu derbasî jiyanek nû bûyî. Hem jî wek dibê bîe ne nefsa wê bû edat û teqalîd ne nefsa hev ji xwe tu ji dema tu ji civakê di civakê de edat û teqalîd tên guhertin. Zehmî zehmetî tu wir dijî min kişand. Û hem temenê min biçûk bû. Ez ketim nav malbake malbatekê deh kes bûn. Ê û tu xerîb i. Yanî divê tu xwe isbat bike. Divê tu hesabê meselen ku tu niştegalî neyên ser dayik û bavê te. Divê tu niştegalî ser neyê ser te. Û hem jî divê tu deh kesa Razî bike, zehmetîk me kişand. Malbatek mezin bû jî. Ji aliyê aborî de jî zeyîfbûnek di aboriya we de hebû. Yanî belkî sala ewilî ne sala dû cî dest daketim kar û xebata. Ez ji aliyê karê desta pir jî hatî min. Cî de me ji xwe wekî meşxelekê di hundirê malê de çêkir û min kar û xebatê xwe tenişta bavê zaroka kir. Karê desta wek çi te çêdikir? Yanî ez hemû tiştê emalê de kêf hem jêr tê ez dikim. Hem morîk, hem sof, keneva. Ez ser nolê kar kar dikim, ser disîxa kar dikim. E yanî gelek ez pê mijûl dibim, gelekî kêfa min pê jêr tê. Çi min tê xwestin feqet ez dikim serê xwe de. Cî dikete cî di ketelokayê datîn û zi. Rast e. Te heta niha berdewam dikî lê te dev jê Hîn jî ez nikarim dev jê biqerim. Hîn jî ez pê digirêdayim. Niha mala berê berî tu bizewicî li mala we mesela pez tiştê we hebû? Na, me ew jiyan nedît. Erd jî tune bû? Na. Erdê we jî tune bû? Na. Tenê hûn di mal de bûn, bavê we çi kar dikir? Bavê min qesab bû. Dayika min jî li malê kar dikir. Kar û xebatê li derve tune bû û em jî di hundirê malê de bûn. Mal de bûn. Mamoste Nadira niha serê kaniyê te dî me behsa pir tiştin kirin serê kaniyê de. Bi rastî yani civakek pir xweş e. Cihên dîrokî di serê kaniyê de hebûn deverên dîrokî? Erê Til Helef meşhûr e, merûf e li wê dekê. Tu dikarî biçekî me re behsa Til Helef bikî? Dalî dîrokî de tiştên ku tê de dihatin dîtin. Yanî civaka kurdî ji Til Helef tê xuyakirin. Belê. Erê tiştê qehfê gihat xuyakirin dîroka kurdî te dî berê digotin ku Dîroka kurdî ji 5000 sal tê dest pê dike. Lê ji tiştê aliyê Til Helef hat xuyakirin teqrîben ev 20 hezar zêdetir. 20 hezar sal çêbûyî dîroka kurda. Belê. Ji xwe dibêjin dibêjin dîroka kurda ji Til Helef de dest pê dike. Til Helef û cihek din jî heye jêr dibêjin ku Peklîk te bi. Ew jî li milê Orfayê dikeve. Rast e. Niha te bi xwe Til Helef dîtibû ti carî tu derbasî wir bûyî? Pir xweş bû. Tu dikarî me me re behsa wê rojê bikî wexta tu derbasî wir bû te çi dî li pêşiya xwe? Te çi hîs kir di wir de? Yanî dema ku tu derbas dibi meraqek tê te ku tu yek xalê yek nuqteyê dev jê neqer û tu li pêr mijûl bibi heta ku tu nas bikî bê çi heyî çi tune yî qehfkeyek tê de hebûn. Belê. Ew xaniyê wê piştî piştî 2011 jî ez derbasî wir bûm piştî Komê çeteke derbasî wê dekê bûn. Yani cê dil êşiyê bû xerakirinek diketibûyê. Xerakirin. Bes di vê dawiyê de bi carkê de hat xerakirin. Belê. Niha karim bêjin xerakirinek zêde lê hat kirin, tade lê hat kirin. Pir lê hatî. Mamoste di Serêkaniyê de teqrîben çend dibîstan hebûn? Pir hebûn. Pir hebûn. Pir hebûn. Yani Li serê kaniyê ji 2011 de di dema şerê çeta de dibistan hatin sekinandin. 2015 de cî de yanî wekî rêveberiya xweser hemû dibistan kir bin destê xwe de heta derdora gunda giş ket bin destê rêveberiya xweser û kar û kar û xebatê xwe giş wê dimeşand. Yanî ne wekî Qamişlo bû ê hikûmetê tune bû ê rêveberiya xweser tune bû. Na giş bin destê rêveberiya xweser de bû giş wê dimeşand. Wîca zarokên Kurd a dest bi xwendina xwe bi zimanê Kurdî kirin di wir de. Di wir de Kurd û Ereb her du jî cî de ketin bin destê Ketin dibistana û kar û xebatê xwe. Kar û xebatê. Niha te got mamoste wextê li Serêkaniyê jî tu mamoste bû te karê xwe dikir. Ji 2015 de derbasî dibistana bû min wekî rêveber yanî heta roja îro. Belê. Ji ji wê demê de min kar û xebatê xwe kir. Rast e. Mamoste Nedire niha te dî em dîsa bêjin mesela her deverek ji axa Kurdan yanî gelek êş û tehde dîtiye. Em bêjin ji rejîma Be'es de heya roja îro. Di vî alî de serê kaniyê yê zêde mesela êş ji alî rejîma Be'es kişandî wek çi hebû mesela li wê dekê? Yanî em wekî vê qa miletî bindest bûn. Belê. Yanî xêr û xêratê vî welatî gişt bin destê rejîmê de bû, bin destê rejîmê de bû. Serhildanek çêbiba te zanî wê bêtaliyayê çi ye. Rast e. Xortê me êşek pir mezin kişandin, heb, zindan û tezîb û nefîkirin, mirin, kuştin, bê ku tu zanibê bê kî ye. Belê, êşkencek mezin hat kirin. Ji bilî heke zarokê me yê ji derketin derve ji êşiyê nema karîbûn. Ji bilî ki eskeriya îcbarî ki te dibirin tu nizanî bê te wê te bibin kuydekê. Belê. Mavê jinê ki dihat xwarin. Zilamê bindest û ew zilamê bindest jî serdestiyê ser jinê dikir. Yanî wek hemû civaka teda teda gelekî mezin lê dihat. Hemû tişt di hekûmiyê de bû heta ki ticaret bi sûk ba. Belê. Nanê ki te dixwar. Yanî hemû bi zor û zehmetî heta ki te karîbû jiyana xwe bikira. Di alî qedexekirinê zimanê kurdî de mesela te dî berê her kes mesela kurd bê tiştekî mesela ji bo wî pêwîst bû diçû mesela daîra hikûmî bi zimanê kurdî diştexilî mesela tehde lê dihat kirin nedixwestin zimanê xwe jî biştexilî ev yek hebû li serê kaniyê. Pir hebû. Yani me me emrek kirî emrekî pir pir baş. Belê. Di zemanê me de ew mamosteyek ji sahil dihat ya jî ji Tartûs dihat ya jî ji pêkadiyê ereb bû. Tim dix dikil me dihat nedihişt ku tu bi zimanê xwe biaxivî. Çê nabê tenê bi erebî. Ji bilî hin hevalê me yanî di refê niha de bûn li wê dekê zulmek li we hat, heqê we mavê we hat xwarin. Hin mamozar hin keçikê me xwendin heta yanî bikelorya xilas kirin. Ji ber ku Kurd in hem jî nasnameya tune ye. Tedî wek disecilînin ecanib yan jî mektûm. Rast e mektûm. Heqê we dihat xwarin pir jêhatî bûn yanî pir jêhatî bûn karîbûn ji doktorê herî serkeftî jî bêtir. Rast e. Bes heqê we ji ber ku heqê we dihat xwendin. Belê. Mecbûr bû li malê rûnişta û mecbûr bû ew ew keçî çûba bizewiciya mavê wê yê xwendinê dihat çewsandin. Mamoste te dî me behsa Serêkaniyê kir, di alî taybetmendiyê wê ve, di alî civakbûna wê de, adet û teqalîd, her wiha dan û standinê xelkê bi hevdû re. Yanî bi rastî te behsa pir tiştên xweş kir, me re dixwazî mesela derbasî wî bajarî bibe, çend roja lê bimînê, tê dibigerê, wî wî bajarî ji nêz ve hîn zêde nas bike. Lê em dixwazin behsa destpêka şoreşa krîza Sûrî dest pê kirî. Em dixwazin behsa Serêkaniyê bikin, di wir de çi êş û zehmetî Kişandin xelkê Kurd û xelkê Serêkaniyê bi giştî wexta şoreşa Sûriyê dest pê kirî, ezma Sûrî. Di 2011 de dema wek divê bihara gela çêbû. Belê rast e. Digotin bihara gela. Digotin bihara gela. Di wê demê de Komê çeta derbasî heme bajarî bûn, di dawî de derbasî Serêkaniyê Kaniyê bûn. Çi kesek girêdayî girêdayî hikûmetê bû hat kuştin. Yanî ez wekî kes ev qat tiştê ez dibêjim min li ber xwe dîtin. Belê te li pêşiya xwe dîtin. Pêşiya xwe dîtin. Xelk hengî bombe hatin û tişt hatin derketin. Di derketinê di dema em derketin derdora serê kaniyê me dîtin bê çilo wa çeta ew ew eskerê hikûmetê çilo kuştin çilo li şariha hiştin rokî didwa heta kesê kesê yanî ji bajar hatin re hiştin wa kirin kimyona di wilo birin avêtin. Çilo tehde giyandin çi kesê ku bi hikûmetê girêdayî bû tehdayak xwar. Millet reviya derketin. Ez teqrîben çar roja derketim ez dîsa vegeriyam. Dîsa vegeriyay. Ez dîsa vegeriyam yanî bombeyê gavêtin hat li pişt xaniyê min jî ket. Bes neteqiya. Teqrîben heft heftê metro di bin erdê de çû. Belê. Rastî xaniyê min bes neteqiya. Em derketin el seyareyê giwat sekinandin. Çi marê mala herî têrî tije seyarê xwe li wê dekê disekinandin, dadixistin tefîş dikirin dibirin. Belê tiştê wan Yani ev tişt min bi çavê xwe dîtin. Çilo derbasî mala dibûn, dest davêtin namûsa. Yanî te'dayak pir mezin giyandin ehlê bajêr heta Xortê me rabûn ser xwe. Di cî di komkirina xwe çê kirin. Hemberî we rabûn. Tîfaqiyat neqeba wa û wek dibêjin xortê me ciwanê me çê dibû lê herî timî jî xayintî bar dikirin. Gelek xerat kirin. Gelek kuştin neqeba wa çêbû. Gelek xiyanet bar kir. Piştî wekî tîfaqekî çêbû de ji hevdû qeriya. Lê herî wa ew rûneniştin gelek tengasî me didît. Yanî ez ji bo giz herim rebtakê nan zarokê xwe bînim. Ez li deh deh nuqtê çeta rast dibûm heta giz diçûm min ew rebte tanî û dihat. Belê. Zehmetîk pir mezin bû. Tu carî ti tişt bi der çêbû wextê tu derdket mesen te tiştê xwe tanî? Yanî rokê ez çûm giz herim nan ji xwe saet çarê sibehê em derdiketin. Çarê sibehê em derdiketin wek tu ji bajarkî herî bajarkî gelkî nuqte gelkî dûr bû. Te dî bûbû bajar bûbû di di perçe ev perçe çeten û ev perçe jî zarokê me bûn xortê me bûn esayîşê me bûn dûr di. Heta ku tu bigihê cem wa tê gelek nuqta derbas bike. Ez derbasî aliyê hevala bûm. Dor di şer dest pê kir. Eyn roja şerê misteşfê bû. Seriya Hesekê. Yanî te nizanî bû fîşek ji ku tê, te nizanî bê qerna ji ku tê, te nizanî bê derbe ji ku dikê û xelk li herdê wilo avêtî. Rast. Ez çarê sibê çûm ez heta min xwe karîbû bigihanda malê heftê êvarî bû. Ez wê rojê gişî ji taxkê diçûm taxkê ji alîkî diçûm alîkî. Heta te rebtak nan anî. Heta min rebtak anî heta ku ez derbasî min karîbûm derbasî mala xwe bibim. Di dema ez hatim derbas bibim yanî min qet ji nizanî bi ka nuqta wa li kwîdekê ka çilo ye. Ez ji aliyê Hevala derbas bûm hatim aliyê wa de rastî rastî wa bûm. Gotê biçûk bûm got saetê min nan zarokê xwe bûm zê bûm. Ê got îşev li vê dekê. Ê ez mejiyê xwe de dizîvirî mir mir nedizabitî zê çilo amintî tune yî û rastiya wa tune yî û xiyaneta wa min bi çavê xwe dîtiye. Du car sê car dirim li got na min got zaroka min ser şîr ez nikarim ez mecbûr im. Ê got fîşek min got xemnak fîşek ez ê xwe bide birînim. Îca teqrîben weke wê dibê ev guhê te. Rast. Ez wilo fitilî min zîvirî min ser xabûrê ser saet şeşê êvarî bû dinya çile bû teqrîben dinya tarî bû ez gihûm çûm ser mezel ser mezel min xwe avêtî qubêj qubêj heta ez fitilî min zîvirî min mala xwe. Me pir zehmetî kişandine li wê dekê. Ez hundirê xaniyê xwe de bûm. Xaniyê min jî li vî alî hevalê me ne. Li vî li aliyê şibakê hevalê me ne, li aliyê deriyê hewşê çete ne. Çete ne. Çete jî Cezayirî ne, Hindî ne, Sînî ne, Iraqî ne. Na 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 ebeden yanî Tu çi hêz bê bîra te bê hişê te di wir de bûn. Di wir de bûn. Li wê dekê de bûn. Dixwestin ku ez derkevim ji xanî ji bo gil di şibakê re reqebiyê hevala hevala bikim. Belê. Yek ji wana Iraqî bû. Ji bavê zaroka re gotibû bavê zaroka hat gotê derkevim got ez dernakim. Çiqa min hewalatê xwe kirim û got ez dernakim. Belê rast. Sibehê giz derketim hat li hemberî min sekinî û iştegalên kirin çikê xwe jî min ser destê xwe jî kir serê min gotê derkevim got zer nakim gotê derkevim got zer nakim gotê dest min gotê tişkî di bikizê ana bikim hewar zê bê dest xwe dest avêtî min. Û ew kes bi xwe ji Iraqê bû? Ji Iraqê bi Iraqî diaxivî. Belê. Dîg hew çare mir nabe meşiya. Meşiya cîranê me jî feqîr derket ew ji ew ereb bû ne kurd bû ereb bû derket bi xweşka xwe re av dikişand te dî me zehmetiyê nan û av û karebê kişand. Av dikişand ji bo ku bîne malê wî jî dîsa ket riya keçikê dîsa wî û cîranê me jî bi hev re yanî hevdû êşandin. Li ebû raşt xwişka xwe derbasî hundir kir. Jiyanek gelek zehmet me kişand her her du salê ewilî de yanî gaz tune bû em diçûn lek malek me tişt didan hevdû heta me karîbû xwarinê xwe çêkira. Nan hevîr tune bû ar tune bû nan tune bû te dît jiyan giş sekinî di wê demê de. Rast e. Em li hevdû dicivîya her sê çar jin û me hevîr dikir me nanê xwe çê dikir her kê sê nan bû çiqa ku filêtê te van sê nan bû ji bo ku tu jiyana xwe bike. Dê hişê min jî te dî ez diçûm wek ji 2011 ez di kar û xebatê partiyê de. Belê. Ez diçûm heta yanî wek ez herim ez ji li aliyê riya Hesekê bûm ez diçûm heta Hewarna dema heval Serhed bû. Belê. Em li wê dekê me kar û xebatê xwe dikir em di vî alî de ew cihê li wê dekê qêrînik dihat. Min xwe avêt wê malbatê jinik di wî hundirî de bû. Destê xwe davêt wê jinê. Dîsa dîsa yanî bi çi awayî min nema zanîbû yimkin çûna min hatina min giş çar deq netewilî heta ku min xwe gihand hevala hatin wê jinê ji nav wî destê destê wî çetî derxistin ew çete jî girt. Piştî wê te dî jiyan jiyan kirin û hevalê me li ber xwe dan wa derxistin wa derxistin serê kaniyê. Kar karê me dest pê kir, em derbasî dibistana bûn. Pir xweş bû jiyana me di wê demê de. Yanî tê hişê min min raştî tepekê loh pê çiqa mezin e. Min ji gundekî dibir gundekî. Ji bo te Ji bo ez zaroka fêr zaroka fêr bikî zimanê kurdî. Carna digo digo mamoste mesela filan gund ji min digo xem nake ez ê her min radişt ew pirtûk radişt ew pirtûk ez diçûm gundê hanê min karê xwe li wir dikir. Zarok kêfxweş dibûn dema didîn zimanê wan. Pir kir kêfxweş bûn ji xwe demê ewilî di 2015 di dema ku zimanê kurdî derbas bû malbat bêtir Bêtir xwe avêtin kurdî. Rast e. Dixwestin yanî. Zimanê dayikê. Çîkek me bû meraqek me bû zû de em dû diketin û ket nav destê me de. Zarok gelkî kêfxweş bûn. Mamosteyê me zimanê kurdî jî pir mumeyez bû. Belê. Û piranî wa ê ewilî destpêkê ketênê dayik bûn. Yanî henaneta wa zêde bû. Belê. Pir rojên xweş derbas bûn. Rast. Heya em gihan 2019. Heta em gihan 2019. Di wir de çi bû di wê salê de? Di wir de me serhildan dikirin. Herî yanî hîn temam nebûbû. Îtîfaqiyat elesas çêbûbûn, Amerîka derbas bûbû, duwelê Ewropî derbas bûbûn, xelas îtîfaqek hatî danîn, Serêkaniyê nema tiştek pê dan. Hevalê me pir giraniya xwe dan Serêkaniyê, kirin cinet. Pir xweş bû. Kehrebe hebû, av hebû. Her tişt lê hebû. Hemû tiştê de hatibû. Jiyanek xweş bû, belê. Jiyanek pir xweş hatibû li darxistin. Lê tehdîd ji me re dihatin. Hûn ê vala bikin. Tirk tehdîd dikirin. Tê hişê me eyn di çalakiya kona hatibû li hemberî sînor. Em sê roja li wê dekê man. Hevalê me yê vê dekê hatin, ê Dêrikê hatin, ê Hesekê hatin. Ew ew kon vedayî dima. Di roja sêyemîn de em li wê dekê bûn eyn çarê esir bû bombe dest pê kirin. Zarokê min li deverkê bûn, ez li deverkê bûm. Yanî heta min xwe giyand zarokê xwe bes ino ez dilê min têkev cî de ino zarokê me ji bo ev nehatî. Di cî de hevalê me dest pê kirin, malbat dest pê kirin wê derkevin yanî şer şerek dijwar hat bê bê muqedîme wilo dijwar bû. Malbat piraniya wan reviya. Roja di sibehê çi kesê me yî ser hewaciza yanî mala min nêzîkî haciz bû. Hat gotin ku wa hevalê we hatine kuştin rastî wilo li me bû ji min bû meraq ez her bibînim çawa. Belê. Yani hîn kes derbasî bajêr bajêr nebûyî. Erê bombe tên lê kes derbasî bajêr nebûyî kê wa kuştî. Ez çûm hevalê me giş kuştînim serî jêkirîn wilo li erdê avêtîne. Ê haciz giş kuştibûn. Ji xwe çete ji aliyê Umulxêr de derbas bûn. Ji xwe ew gund bi xwe min li wê de kar kirî giş çete bûn. Belê. Giş çete bûn. Di wir de derbas kiribûn. Hevalê me kuştibûn derbasî derbasî bajêr bûn. Ez derneketim. Dîsa ji wiro tiştik dilê min dihew digo min digo eyn 2011 wê dîsa vekir. Belê. Ez ez ne di wê baweriyê de me baweriyê de bûm ku wê ji dîsa ji dest me derket serê kaniyê. Ez mam heta piştî wê teqrîben heta meha deha ez li wê dekê mam. Di wê demê de Tirkiye jî lê dida balafirên xwe. Museyarat museyarat davêtin roja ez derketim li gaziya Hemdo xist a nêzîkî Qosê Hesekê. Belê. A mala Dêfo. Li wê dekê xist hevalê me xwe dabûn ber dîwar ala esas yanî wekî xwe veşartibû. Museyere hat li wa xist. Ez jî nêzîkî wê taxê bûm. Tiştê gilaşê wa tiştê wa wilo firiya hatin hatin hewşê. Di wê demê de min got xelas. Rastî hevalê me jî derbasî cem me bûn ku mamoste divê tê derke. Xew. Yani taxik neqeba me û çete taxik tenê mayî. Em ê li ber xwe bidin bû bû nebû em ê jî derke. Bes derke. Di wê demê de ez û heyt zarok ez ducanî bûm jî. Dayika bavê zaroka jî min re bû ew jî meşlûl bû li erdê bû. Wasta jî tune ne. Kesê ku di hundir de jî giş reviyane. Motorek me yî sêdolab hebû. Belê. Em ketin bin dijû em lê xebitîn ji bo ku çi bikin di wê de çi kê de doşka hat avêt me. Yanî Xwedê stirand keçika min wê tê çûba. Dîsa piçkiya ma dîsa em ketin bin motor de me heta masa lihand em derketin. Me zarok û xweswa xwe kir hemî tiştê xwe jî dû xwe dihişt. Feqet ez û zarokê xwe û xweswa xwe. Bi laşê xwe em derketin. Heta em giyandin gund, em giyan gundikê. Gundikê ew jî bi ser serê kaniyê ve ye. Ser serê kaniyê bi girêdayî. Belê. Bes heta em giyan wê dekê teqrîben 10 carî bombe hatine avêtin me. Tu çilo cîvirî jî xerabûn, şewat. Rast. Em giyan gund gundekê em şevekê li wê dekê man me got belkî yanî piştî ki me emel qut kir em derketin. Di derketbûnê de em di riya Eliyadê derketin em çûn gundekî di wê di wê rojê de eyn nebû nîv saet bû. Roja heval Hevrîn Xelef hat kuştin. Eyn di wê rojê de bû. Nîv saet neqeba me wê de bû. Em derketin ê wê ew piştî me bû. Di wê di wê şeraya eynî di wê çikê de hat kuştin ew dûr de hat kuştin. Em ji Bedêvla derkevin herin aliyê Dirbêsiyê ji bo ku em derkevin Qamişlo em di Tilberek re derketin. Dîsa çete meqabilî me bû. Zilamê min bi erebî diaxivî. Me jî cî di xwe qulpand erebî. Heta ki em ji Tilberek derketin. Melakê gund hebû, melê gund ji nivir rê da ber me. Em vegeriyan. Em hatin derketin heta aliyê teqrîben Yarûbî. Yarûbiyê re derketin. Em cer malkê der rûniştin teqrîben 4-5 roja. Êja ez daketim vê dekê. Piştî min pirsî çi kir heta min xanî kirê dî. Me malbata xwe îcar ji nivra anî vê dekê. Me jiyana xwe li vir kir. Teqrîben hûn bo çend salê xwe li vir jiyan dikin Qamişlo? Ji roja ewil de ez hatim vê dekê Roja ewil de. Ji 2019 de çilo ji derketim ez derbasî Qamişlo. Belê. Mamoste te dînî me behsa şer kir wê çaxê wexta şer dest pê kirî. Teqrîben şerê serê kaniyê çend saeta çend roja ber xwe da? Çiqa ber xwe da ji te re bê ez deh roja piştî wê bombebaranê ez ma. Hîn hebû. Hîn hebû. Piştî min jî çend roja ma bes di enfaqa de û di xayintiyê de û ji derdorê jî hatin. Belê. Teedil teedil wa kir. Mamoste niha wexta tu roja ji serê kaniyê tu derdiket. Niha xelkê Efrînê jî wexta 2018 ji Efrînê derketin gihan çiyayê Lêlûn gelek meselen bîranînek pir bi êş bû bi rastî. Her dayikek wextê em digihînin ba wê pirsê dûr de disekinê çavê wê stêr didin. Wexta tu ji serê kaniyê derdikevî Tu li pişt xwe te te li serê kaniyê meyzan yanî dûmanek reş ji ser wê radibe. Te di wir de te ji xwe re di nava xwe û xwe de te digot çi? Te çi hîs kir di wir de? Nisa timî di êşê Kurda di xiyanetê bîra mirov. Belê. Ji ber ku roja em derketin Yanî me çiqa me çi ava kiribû, me çi jiyan didabû ber xwe Belê. û me çi derdora xwe jiyan dikir û çilo derdora me xayintî mer kir. Belê. Ev dihat dihat hişê min. Ya di ked û xebatêkê min kiriyê ew qewil û min tiştê xwe xweş kiribû ji dest min çû. Jin girêdayî mala xwe gelekî gelekî ji ber ku her tişkî bi ked û bi kedkê tîne. Ew qa tiştê mala min, karê min, çawa me ava kirî, çawa zarokê min, jiyana min, danûstandina min, cîranê min re giş wilo min re dihat vegerandin. Kesê min dû xwe dihiştin, kesekî pêşiya min çû. Ew Ez difikirîm ka zê herim ku, ka zê çilo bikim. Rast e, gelek tişt dihatin bala te. Gelek gelek tişt dihatin yanî derketiyê te gelek tişt dû xwe diştiyê. Belê. Û divê tu gelek tişta bike tu nizanî bê çi ye. Belê. Tu derketiyê mesîrkî mechûl. Tu nizanî tê berê xwe bide ku tê çilo jiyana xwe bike. Rast e. Wekî yekî te ji niv re tu dikê jiyanê nih bike. Piştî emrekî te winda kirî, te jiyanek ava kirî, tê giya nuqteta sifir tê ji niv re. Ji nû re, belê. Niha di koçberiyê de rewşa we çawa bû? Di nav va çend sala de te çi êş û zehmetî kişand? Pir, pir, pir. Wek çi? Pir. Yekemîn me ê hemberî xwe te qebûl nekir. Wî jî me te qebûl nekir. Rast e. Ev ev cê. Pir êşî. Di koçberê de ev yek derbas dibe belê. Ya di zarokê te. Yanî jiyanek wiha heye, hatin derbasî jiyankê dibûn. Rast e. Heta ki tu wa bide qebûlkirin ji vê jiyanê re zehmetîk. Nefsî, nefsiya yanî tiştê şerê dîtin, kuştinê dîtin. Ne got ez gelkî yê min dawî ma. Yanî xelk li erdê bûn. Bi çavê xwe dîtin. Heta roja îro keçikê min vê zehmetiyê dikişîn hîl ber wayî ji ber ku wayî bûn. Ê ê biçûçik ne wilo bes. Ji bîr nakin belê di bîra wan de dibînê. Em hatin vê dekê yanî xelek xelek ne tebîî çêbû. Belê biha bû. Yanî li gorî ez Serêkaniyê derketim Mehelek me hebû, dikanek me hebû. Min jî tiştê difirotin. Min qenîna zeytê da bi 2500 î. Ez giyam Qamişlo bû 25 000. Yanî ne deh qat jî. Belê. Em derbasî malbata dibin, gim xaniyê kirê bikin, hûn kun ji xwî dekin serê kaniyê divê xanî tune ne. Wela me Belê. Em ti me me xaniyê û malê kesî nebirî. Yanî zehmetîkê di vir de kişand. Ya di jî serê kaniyê ê herî destpêkê bû dedî divê şoreşa taliyê di tehdel malbatê hat. Ya te têkev muxeyemata di ji bo alîkarî ki bi ter bibe. Erê rast e. Yan jî ki di têkev xaniya de yanî ez wekî malbat ev qa zarokê min heyî, ev qa te'b min dîtiye, ev qa ked min dîtiye ji roja ez hatime vê dekê yek munezema alî min nekir. Ne jî ji hevala ne jî ji ji hikûmetê yanî niza çima ev tehda mezin li ehlê Serêkaniyê bû. Heta roja îro. Ez nikarim xwe têkim muxeyemata zarokê min pir in. Yanî di konik wê çaxê têra min nedikir. Tu nikarî. Min nikarîbû. Ma hemberî wê îca ev zehmetiya îsal çend sal ez wê dikişînim. Belê. Heta îca tê wa derbasî perwerdeyê bike, heta tu wa derbasî dibistana bike zehmet e. Zehmet e, giran e. Wekî tu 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 ne ji malê xwe zor cî qut bibe, tu ji nivre malekê ava bike, ji nivre tê li kevçîkî sual bike, tê li perojkê sual bike, tê heta ku tu xwe bi ser hev dibîne pir zehmet bû. Ji aliyê aborî de hem jî ji aliyê nefsî de gelkî gelkî zehmet e. Mamoste niha rojekê tu bibîstî yan jî tu vegerî mala xwe, cihê yekem tu berê xwe bidî ku Serêkaniyê? Ez ê bidim meselê bavê xwe. Belê, tê serdana wî bikî dest pê kê. Dû re tê biçî mala xwe. Dû re ez ê biçim mala xwe. Ez wê nakokiyekê de min jî ha. Ku ez ê karibim jiyana xwe li wê de kê bikim yan na. Yanî ez herim malik xerabe ye. Ne derî ne şibak e. Belê. Ez ê ji min re dîsa ava bikim. Yanî min ê bêtê çend avakirinê em di vî emrî de çend avakirin em derbas bûne. Belê belê. Serê kanî xerab bû em derketin dîsa vegeriya me ava kir. Dîsa xerab bû dîsa me ava kir ve dîsa em derketine. Belê. Me li vê de ava kir em ê dîsa îcar divê vegerin wê de kêm ji nivir ava bikin. Zehmetî ki di wir de ye. Belê. Ya dijî kete çilo bi derdora xwe re ji nivir danûstandina xwe çêk. Dema ke ez zanibim min vê cîranê mala min biriye û vê cîranê xiradê min biriye û vê cîranê gilî û gazneyê min kiriye û dayê hikûmeta demikî navê min bi xerabî dayê. Ke ez ê çilo jiyanê bikim? Ez ê karibim ya ez nikarim? Ez ê ji nivir karibim xwe têkim tevlî wê wê civakê danûstandinê xwe û girêdana xwe bi pê re çêkim yan na? Û ez ê karibim te ji hevalê xwe yê li vê dekê berdim. Belê. Li vê de jî hevalên me li vê de jî hevalên min çêbûne, dostên min çêbûne. Girêdanek min jî çêbûye, danûstandina min çêbûye. Hem jî me ji xwe re dost ava kirin, heval ava kirin, kar ava kirin. Yanî di vê de jî min kar û xebatê xwe herî berdewam kir. Di hundirê dibistanan de, di hundirê civakê de. Yanî ez ê çilo te ji vê biqerim û ez ê çilo vê vê ava bikim. Zehmetî kin. Rast e. Înca Mamoste, te dî niha piştî ev hikûmeta demkî hatî ser desthilata Şamê, te dî rêkeftinek hat îmzekirin di nav Hêzên Sûriya Demokratîk de û him di nav wan de. Xala herî sereke di nav wê rêkeftinê de vegerandina koçberan, vegerin mala xwe. Hûn tu li gorî te tu vegerekî çawa dixwazî? Vegerekî çawa ez dixwazim? Em bi hêzê xwe ve girêdayî ne. Belê. Yanî divê esayîşê me berî me li wê dekê Pêşiya we be. Pêşiya me be. Ji ber ku kesê li wê dekê çete ne. Yanî ne çetê derve ne jî. Yê yê Hesekê ne, yê Xwêran e. Malê wan hene. Yanî bera vegerin malê xwe. Li wê dekê ne ji bo koçber in, ne ji ber ku malê wan tune ne, ji bo talankirinê li wê dekê ne. Têra xwe birin û xera kirin. Yanî tu derbasî kîja malê dibi tiştek tê tune yî. Çend kevir li cihê xwe man û feqet. Yanî tu li malekê jî te jiyan kirî ev çend salê te tu di wir de Bê pere, bê tiştek. Ewqa xerakirin tu çima dike? Ewqa pîsbûn tu çima dike? Yanî çi îşê mecla jê heyî ku tu wê meclê bişkînî dû xwe dide. Çi îşê xanî jê heyî gide derî rakirine, şibake kirine, te xezan rakirî tu çima agir pê dixe? Yanî tu çima vê qeeziyê dikî? Ew yanî însanek ku tu nikarî pêr jiyan ne. Heta ku ew dernekevin, asayîşê me derbas nebin û ji me re emn û eman nekin, îtîfaqî çê nebin, vegerandina bo koma çê nebe em nikarin. Hevalê me derbasî wê dekê bûne, lêdan xwarine, bi zorî pere ji wan standine, gotin ji wan kirine, pîsîtî ji wan gotine. Yanî em nikarin xwe têkin wê rewşê de. Yan wê me kişa vegerîne. Koma kom wekî hevalê me ê ser ê Efrînê givegeriyan çilo bi koma vegeriyan cê xwe ji bo nekevin wa astengiya em jî vê dixwazin. Mamoste em jî di wê hêviyê de ne ku di demek nêz de hûn jî vegerin mala xwe wek xelkê Efrînê çawa kerwanê yekemîn û duyemîn hetiya gihîştin kerwanê dawiyê vegeriyan em jî di wê hêviyê de ne hûn jî di demek nêz de vegerin em carek din derbasî mala te jî bibin û vê bernameyê Li ba te qeyd kin lê li serê kaniyê vê carê. İnşallah. Gelek spas ji bo te. Ser çavê min. Tiştên ku we bihîstine ev ne tenê çîrokeke ji êşê ye. Bi pê her malbetek koçber re jiyanek ji êş hat jiyankirin di nava salên koçberiyê de. Lê li kêlek vê êşê jî jiyaneke bi berxwedanî û bi hêvî hate naskirin, ev jî jiyana koçberên Serê Kaniyê ne. Bi vê awayî jî em gihîştin dawiya bernama me. Heya bernamak din bimînin di nav xêr û xweşiyê de.